Li ser êrişên rejima Îranê du meh dawî bû. Lê rayedarên Îranê yê mayî her çi qas bêjin ku ew hê li ser piyanê, lê li Tirkiye çavderên siyasî ra digihînin ku rejima Îranê êdî wekberê nîne û bi awayekî de facto be jî hatiye guhertin. Ana li Îranê şerê germ raweste jî lê Amerîka li ser Îranê dorpêçkirinê didomîne ku Serok Trump ji bo vê yekê dibêje dorpêç ji bombebaranê bi bandortir e. Şehram Alborz ku bi xwe demeka dirêj li Tirkiye dije û pisporiya wî him di warê Îranê û him jî Tirkiyeyê de heye. Alborz radigîne ku piştî êrişên Amerîkayê hikûmeta Îranê bi awayekî de facto ji holê hatiye rakirin ku rejim jî ana nediyar e. وضعیت الان وضعیت جنگ هستش نمیتونید Hükümet İran'ı ya kuluser karbo ana belav buye. Hek emveyeke vek piramideke bifikirin ji reberi seri ango rebere oli bigre heta xware hemu serfermandarên giring hatine kuştin. Ev jî nişan dide ku hükümeta hiyê ji holê rabûye. Yên mayî jî her yek aliyeke ve dikişinin. Rageşî û pozberî ana di navbera serokê Îranê Mesûd Pizişkiyan û muhafizê şoreşê de heye. Di nav vanan da kîjan zêde bi hêzê em nikarin bibînin. Lê rewşa berê dikarin bêjim nemaye. Li gor Şehram Alborz, bandora êrişên Amerîka û İsraîlê li ser Îranê xwe zêde nîşan daye û ev yek jî him li ser rejima Îranê û him jî di nav jiyana gel da xwe zêdetir diyar dike. درباره ایران پیش بینی نمیتونیم بکنیم چون Êrişên Amerîka û İsraîlê xwe li her bajarên Îranê de nişan dide. Dikarin bêjim ku ev êriş ji nêva bajarên Îranê zêdetir bandora xwe diyar dike. Bi vê nevê mirov ji van geşedanan ditirsin. Ji ber ku di vî şêrî da wek İsraîlê cî tune bû ku ev xwe biparêzin. Ev jî gelek kesî ji nû dide fikrandin. Li gor çavkaniyên Herêma Kurdistana Iraqê dewleta Îranê di nav du mehan da bêtirî 809 êriş birine ser wan û di wan êrişan da jî 20 kes jiyana xwe ji dest daye. Rayedarê Komeleya Mafê Mirovan yê Şaxa Stenbolê Hasan Yaviç vê yekê wek binpêkirina mafê mirovan diyar dike û dibêje Îran ji sêdarekirinan jî pêdiviye dest berde. İran di serî da divê hemberî gelê xwe sîstema xwe rejima xwe biguherîne û gavên demokratîk bûnê bavêje. Bi vî awayî meriv dikare bêje ku coğrafyaya me de êrişên derve hewce namîne û wê gel di nava xwe da sîstemeke demokratîk ava bike. Niha Îran îdamkirina girtiyên siyasî û girtiyên din jî hê didomîne, ev jî li dijî van şehra piştgiriya gel asteng dike. Serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistan Bayram Bozyel jî balê dikişîne ser êrişên Herêma Kurdistanê û ew radigîne ku hewceyek ku Amerîka destûr nede van êrişan û pêşî lê bigire. Amerika tabii meslahate wan cuda ne ji bo parastina İsrailê, ji bo parastina emerjan riyê neftê û ji bo çekê nükleer dixwazin İranê dest û pî bişkînin. Lê divê meselê de jî bernameke rekûpêktin heye. Yani eger bernameke demokratîk bûna İranê tune be, eger bernameke guhatina rejima İranê tune be, ev şer tenê bixwara emerjan xerabî û malû İranê tune. Hemû çav ana li ser Îranê ne ku gelo Îran dê gotinên Amerîkayê bike an neke. Heke neke wê rewşeka çawa biqewime. Ev jî bi tevahî bala welatên rojhilatan navîn ji nêzva dikişîne. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Stenbol.